Bismillahirrahmanirrahim. Malum serê salê ye Milli Piyango û mesela şans oyunî û mesela ew tên kirin mesela Yêlbasî qutlamîş tê kirin vî yêlbasiyê qutlama yêlbasiyê bi şer'an meşrû nîne. Mesela pêxemberê me dê men teşebbehe bî qewmin fehuwe minhum. Kî teşbîha xwe bi qewmkî bike dibe ji wan. Ê mesela ev serê sala xiristiyana ye. Teşbîha bi xiristiyana ku bi qumarê dileyzin û bi şans oyunî dileyzin û milî piyanqo çêdikin û bi milyûna Milyara pere ew ê bidin bi qumarê, bidin bi bilêta her kesî umîda ku ew qazanc bike. Ê mesela ew ê di sê heba bidin, di sê heba bi tûnî berê çavê milyûna însana li wî pere ye. Ew jî xêr jê nabînin û mesela ev ya hanê mesela Xweda men'e kiriye Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam wexta ji Mekkeyê hîcretî Medîneyê dike li wê derê dimîne di roja qutlamîş dikin roja Mehrecanê roja Newrozê Pêxemberê me dibe ev çi roja min qutlamîş dikin dibê roja Newrozê roja Mehrecanê Pêxemberê me dibe Xweda nehî kiriye ji qutlama roja rojê ji xeynî roja Îda Remezanê û Îda Qurbanê Ê dilê Xweda jê nehî kiriye. Hezretî Abdullah bin Umer dibe yekî ku roja Newrozê, roja mesela serê sala Xiristiyana hêkî ji yekî re îbadet yekî re hediye bike ji bo hurmeta wê rojê Xwedê Teala gunahê wî mesela xêrê wî tevekî dişewitîne. Alim dibêjin mesela yekî ku yêmekî xweş çêke ji bo mesela roja serê salê Xwedê Teala Eze we Celle ji bo hurmeta serê salê Xwedê Teala xêrî wî tev disewtîne. Ji ber wî haweyî gere misilman xwe ji tiştê ewa dûr bidin, misilman xwe ji qumarê dûr bidin, misilman xwe ji şans oyniyê dûr bidin. Mesela heram e ji misilmanan re misilman nekevin van îşa û xwe benzertî bi van îşa nekin. Yêlbaşî mesela qutlama yêlbaşiyê heram e. Yêlbasî tesbîha bi kafira ye. Tesbîha bi kafira pêxemberê me dê men teşebbehe bî qewmin fehuwe minhum. Yêlbasî mesela di îslamê de tune ye. Heram e qutlama wê û mesela şans oyunî leyskandin û mesela milî piyango stendin û mesela vana tev heram in, qumar in û faîz in. Heram in însan nikarin Mesela van tişta bikin ji xeyrî wî ji xeynî wî mesela îslam misilman ew ê mesela serê sala misilmana mesela ew bikin serê sala misilmana jî serê sala hîcrî ye serê sala hîcrî jî û qutlaba mesela tune yanî. Misilman gere xwe jê mihafize bikin misilman ji qutlama serê sala xiristiyana mihafize bikin. Mesela qutlamîş nekin, kêf nekin, yêmekê xweş çênekin û xwe mihafize bikin. Kesê ku xwe benzeretê benzerê bi wan bike dibe ji wan Xwedê Teala mihafize bike dibe mesela tehlûkekî mezin ya. Mesela meriv gere şikurê Xweda bike ku Xwedê Teala salkî emrê min zêde kir. Meriv şikurê Xweda bike, hemdê Xweda bike va salkî jî hat ser emrê min û ji bo sala nû jî meriv Quranê bixweyne, meriv tekbîra bide, meriv selewata bide, zikrê Xweda bike, îbadetê Xweda bike ku Xwedê Teala bereketê bike emrê min, emrê min zêdetir bike. Mesela Belaya neyne serê min hîfza min bike ji belaya ji afata re meriv hîfza xwe bike ji belaya ji afata bi xweda mesela ev ya qenc e mesela. Lakîn meriv rabe teşbîha bi kafira bi îçkiya bi xwe îçkiya û qumara û û mesela keve xefletê û dalaletê ev ya hanê mesela heram e bê emriya xweda ye bê emriya pêxember e bê emriya şerîetê ye.